بله پشتی پفچونین داویین سوریه به تایبەتی ji denabera Dirûziyan û her wiha rêveberiya Depkî ya Sûriyê Neteweyên Yekbûyî daxuyaniyek da berdevkê sekreterê giştî Neteweyên Yekbûyî got ku ew ji ber sedema van pevçûnan dilgiranin û metirsidanin û bang kirin ku bila hemû alî wan pevçûnan bi davî bikin ango bidin ravestandin ji ber ku li gor raportên ku hatiye destê wan ketiye destê wan him sivîl li wê derê hatine kuştin û him jî hêzên ku kirêdayê rêveberiya demkîne li wê derê hatine kuştin. Berdevkê sekreterê giştî dibêje rewş li Sûriyê gelekî lavaz e û ev pevçûnanan jî vê rewşê lavaztir dikin û dibe ku em bêjin pevçûn zêdetir bibe ji ber van pevçûnan. Ji ber wî ku berdevkê sekreterê giştî bank hemû aliyan dike ku bila bi lez û bes pevçûnên xwe ravestînin her wiha bala xwe bidin li ser ewlehiya sivîlan ji ber ku sivîl zirar dibînin dibe sivîl werin parastin li gor yasayên nav devletî wek me got berdevkê sekreterê giştî ev daxuyanî da her wiha got ku li gor raportên wan wan dîtiye ku İsraîlê jî hin êrişên esmanî kiriye berdevkê sekreterê giştî dibêje dibe rêz were nîşandan ji bo axa Sûriyê ango ev jî têvê wateyî ku dibêje ku dibe İsraîl di nav axa Sûriyê de bira êrişan neke ji ber ku ev ax girêdayî Sûriya ne em bêjin axa Sûriyê dibe devletên zil yên biyanî li wê derê tu tevgerê nekin wek me got berdevkê sekreterê giştî derbarê vê meselê daxuyanî da û dilganiya xwe anî ziman û her wiha ev jî got ku li wê derê hin em bêjin agahiyên nerast jî hatine parvekirin û kê dibe sedema wan agahiyan û wan pevçûnan dibe ew jî wek berpirsiyar werin dîtin û werin darizandin ji ber ku ev pevçûnana rewşa Sûriyê lavaztir dikin ji ber ku Neteweyên Yekbûyî bi awayekî bêhêz hevel dide ku li wê derê em bêjin aramî bibe û ev aramî jî berdevam bike lêbelê li wê derê hin kes dibin sedema pevçûnan û dibe ew kesena werin wek berpirsiyar werin dîtin. Di alî din de jî em bizanin ku Neteweyên Yekbûyî ev çend roj e li derbarê Sûriyê civîn tên darxistin bi taybetî jî ji aliyê encûmena asayîşê ve bêguman rewşa li wê derê tê gotûbêjkirin lê wek me got him daxwazên Neteweyên Yekbûyî him jî endamên encûmena asayîşê hene ji hikûmeta demkî ev jî ev ku dibêjin ku avakirina Sûriyê da hemû pêkate cih bigirin û her wiha em bêjin rojên pêşiya me li wê derê dibe hilbijartinek were kirin û her wiha çekên kîmyevî ew pirsgirêka çekên kîmyevî were çareserkirin û her wiha em bêjin mafên pêkateyan li wê derê were parastin li gor biryara encûmena asayîşî ya 22 pêncû şehran wek be got daxwazên Neteweyên Yekbûyî endamên encûmena asayîşê hene ji Sûriyê û her wiha em jî dizanin İngîtereyê muîdeyên li ser Sûriyê rakiribû hefteyê borû û vê hefteyê Fransayê jî ragandin ku ew jî rakin ew hez dikin alîkarî bikin bi devletên Ewropayê re li şert û mercê wan hene lêbelê ev pevçûnana careke dinê rewşê li wê derê xirabtir dikin wek me got sekreterê giştî Neteweyên Yekbûyî metirsiya xwe bi daxuyaniyekî anî ziman derbarê pevçûnên davê. Belê. Sûriye û Rojavayê Kurdistanê di van rojan da li Neteweyên Yekbûyî wek mijarek sereke cihek taybet digirin. Particularly on the social media. Gelo pêşeroja rêveberiya demkî ya Sûriyê û di aliyê din de jî Rojavayê Kurdistanê û pêkateyên din yên wek Durzî û Elewî wê çawa bibe hê jî diyar nîne. Lê Kurd daxwaza otonomiyê dikin û li hember vê jî rêveberiya demkî bê zanîna pêşeroja xwe bixwe vê daxwazê başguh dike. Me wek tora medyayê ya Rûdawê daxwaza Kurdan wek pirsek li Neteweyên Yekbûyî pirsî. Thank you, Steph. I have a couple of questions. Spas Stéphane. Li Sûriyeyê nîqaşek nû heye. Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê daxwaza sîstemek federalî li Sûriyeyê kir. Li hikûmeta veguhêz vê daxwazê başguh dike. Ez merak dikim ka sekreterê giştî bertekên çawa dide li hember daxwazên Kurdan her wiha bersiva hikûmeta veguhêz. Government like ignoring this demand. Look, it is important that all voices in Syria. Binêrin girîng ku hemû deng li Sûriyê werin bihîstin dema ku rêyadarên veguhêz derbasî Sûriyeyeke nû sîstemeke siyasiya nû dibin ku hemû komên olî
همو نتو اتنیسیته خو تمثیل کری هیز بکن و لسوریه خو به اوله هیز بکن و از بوساده فکرم کو اف بیامان میاج بوره یادارین سوریه از بوساده فکرم کو برزگیر پدرسن با آوایی که زلالو اشکره راوی کرو به تایبتی جیدی که This afternoon, the Secretary General will meet the Foreign Minister, the interim Foreign Minister from Syria, and then we'll issue a readout from that as well. وەک شۆپاندن گەلو سەکرتێری گشتی وسە دەفکرێک و ji bo pêşeroja Sûriyeyê federalîzm alternatîveke. Secretary General is not. سکرتری گشتی نه سیاستمداره کی سوریه نه کاریویه کو بریار بده محلویست داخوا پیشکش کریه کو او جیه و کو تولیبونا هر کسی و برپرسیاریه لی هورگلی بریارا گل سوریه Ya davî ez dizanim ku hûn her tim dibêjin Sûrî bixwe dê ji bo pêşeroja xwe biryar bidin. Lêbelê nêrîneke sekreterê giştî ez bawerim ku heye ango divê li ser van mijaran hebe ji ber ku ew sekreterê giştî Neteweyên Yekbûyî ye. Şîroveya wî ya li ser federalîzmê û perspektîfa wî çi ye? Perspective, since he's the Secretary General of United Nations. You know, Mr. Guterres was. دیسا برز آنتونیو گوترز د جوانی خود ده و گوهری نوالاتی خوش دیکتاتوری بر به دموکراسی و پرچالاک بو و از بوساد فکرم کوش بووی گرینگ کو همو دنگ ورم بهیستن The solution is united Syria. باشترین چارەسەری ji bo Sûriyê soyayeke yekgirtiye bi hemwelatî bûna wek hev ji bo hemî endamên wê bêyî ol netew an jî faktorên din em dibêjin yekîtiya Sûriyê. We stay for the united Syria. Gelo nenavendîbûn an jî sîstema federalî li dî jî yekirtiyê ye. Bi nerîna min ne ji bo min e ku ez biryar bidim ka Sûriye dê çawa xwe birêxistin bike û welat hene ku di nava otonom hene. Welatên ku navendî ne ev ji bo Sûriyê ku biryar bidin. Gor we divê rojava û şam bikaribin li ser van mijaran bax. Ez wisa difikirim ku divê ew li ser her pirsgirêkekê biaxivin. Gelek spas. Di aliyê de jî civînên li ser Sûriyê di Neteweyên Yekbûyî berdewam dikin. Aliyekî de encûmena asayişî û di aliyê de jî sekreterê giştî Neteweyên Yekbûyî ji rêveberiya demkî daxwaz dikin ku guh bide PKK'yen. Ji ber ku Neteweyên Yekbûyî Sûriyê mozayîk dibîne ango li wê derê PKK hene. PKK'yên cuda hene. û Neteweyên Yekbûyî dibêje ku şêveya devletê federalîzm dibe, otonomî dibe, û tiştek din dibe. Divê ev biriya ji aliyê Sûriyan ba. Ango divê PKK'yên Sûrî di navbera xwe da vê meselê got û bêj bikin biryar بدن از بوسا فهم دکم کو از بوسا تیدی گیشم کو اف بریار نتنی گریدای ریوبریا دمکی یا سوریه. سینان تونچدمیر، روداو، نتوین یکبویی، نیویورک.